Bres Fozla Yusuf, hevsarika desteğe rebeberiya Federaliya Demokratika Bakure Suriye. Hun şişin ezik ve deşopilin ko Serki Amerika Donald Trump do evare biryara şandına çeken gran JPG're imza kır. Li Washington'a o saranser cihana ev biryar dengeke mezin vedaya. Li Rojava, li Bakure Suriye hun ve biryara çava dibinin. Gringiya ve biryara jibo ve çiye. Bêguman yani ev biryara em li vê derêjî pir bi girîngî şîrove dikin. Yani biryarekî ji bo hem tekoşîna li hember Daeş hem jî bi rastî heta niha ev hem hêzên YPG, YPJ, Hêzên Sûriya Demokratîk tekoşînekî dijwar li hemberî hemû van hêzên selefî dan meşandin û me re karibê jî yani bi li hevhatina di navberî koalîsyonê û van hêza de serkeftinên pir mezin hatin destxistin. Ji bo jî wekî encam me re karibê ji biryarekî erênî û girîng e û em bawerin ku wê bandora wê hem li ser ev hemlaya Reqa bi awayekî erênî wê bêkirin. Heman demê de di aliyê siyasî de jî li gor baweriya me ji bo ev tekoşîn û ya got ji destpêka ev krîza Sûrî heta niha hatiye meşandin û encamê got di alanê me derketine wê bi aliyê erênî li ser vê rewşa ya siyasî ya got alana me derketî holê jî wê bike. Ji bo wê ez karim veya bêjim yani ev biryara demekî dirêj di rojevê de bû bêguman. Lêbelê ji ber encamê hilbijartina yê goçêbûn û hikûmeta nû hat avakirin gelekî bi derengî ket bi rastî. Nexwe ez bawerim yani ev biryar hîn zûtir bi hata girtin wê encamê wê hîn erênî çêbûbana ji bo dema derbas wî. Lêbelê carek din ez dibêjim yani bi her awahî me re karibê ji di pêvajoyekî wisa de hem aliyê leşkerî hem de aliyê siyasî de wê yani tesîrê wê û bandorekî wê erênî li ser rewşa alanê me çêbibe. Başı pır caran Amerika di peyvendiya xwe Kurda da her em bêjin di qaliba hêzên pir alî de dima, hesiyetê de dima le ev biryar taybetî behsa YPG dike, Kurdên Sûriyê dike, spesifîk awayekî berbiçav. Ev jî ne balkêşe gelo ku niha Amerika bi eşkereyî wan peyvana bi kar tîne. Ji mecbel Washington ev hatibû bi cih bû ku yani YPG ku cevhere HSD ye YPG YPJ evin hezin hele bandor niha de asta siyaset de asta belgeyên fermî da jî bi vê awayî Kurd tên behs kirin. Rast yani niha em hemû zanin di destpêkirina şerê li hember Daişê bi rastî hêza sereke ya got serkeftin kirin û gel parast û herêmê me ji li hemberî van hêzên yê terorîst parastin YPG û YPJ bûn. Lêbelê mixabin encama van berjewendiyên navnetewî encama Zaxteyê Tirkî di gelek aliya de yani ev serkeftin û ev hêza ya YPG bandora wê û tesîrê erênî yê got ser herêmê çêkir veya di zaman de yani pir baş niha dîtin. Lêbelê ez karim veya bêjim yani ev biryara got îro hatî yani derketî ji lê serokê Amerîka ve aliyekî wê wisa jî heye yani Kurd bi rastî jî hêzekî serekenin hêzekî stratejî ne di guhertin û veguhertina Sûrî de û êdî hêzekî got pêwîst e cidî bên girtin, pêwîst e îtîfaq wan rêvêkirin û pêwîst e bên destekkirin. Yani ev veya me re karibê ji mesajekî wiha jî dide û dîsa veya jî diyarkirin ku yani di pêşeroja Sûrî de di pêşeroja herêmê de rolekî girîng tê dayîn ji bo Kurda. Me re karî wisa jî bixwîne li gor neyîna me. Yani servî esasî ji me re karibê ji ev gavaya ji bo ev serkeftinên YPG û YPJ parastina wan ji gelên vê axêre di dema derbasbûyî de parastina wan ji nirxê yê demokratîk re
veya hin bive kararları daha beter de aile raya güçtişi de merakar bej derdik ev gole. O itiraf kirin bive roleyi. İtiraf eki resmi bive roleyi merakar usa şrobe bike. باشه ev biryar de hemen deme de buya Almanca nerazi birin tun diyen Türkiye juha Türkiye ev çen haftene çen mehin birasti de hevlekin mezin da bu relber ve biryare bigre o veki tu jizani şandiye ki Türkiye anaha le Washington'a ve haftaki liberin asla bilinde o biraz Erdoğan hafte peşme de Washington'a ne tane Türkiye o henek ambejin derdoren le Washington'a jive biryare nerazi ne besedama ku Türkiye aciz buya Amerika هەواڵبەندە خۆی دوور و درێژ پشتکەوتێکە ji ber ku şerek di navbera Kurd û Tirka de heye Amerîka yani bi awayekî teraxa giringî nade Tirkiye gelo çi ye şere navbera ba Tirkiye hûn bi rastî yani Amerîka xeletî dike ku piştgirî dide em bêjin Kurdan û hevalbendên Kurdan li Bakurê Sûriye Belê yani ez dixwazim serî di veya bêjim براستی ترکی دما درباسوی ده اگر اتفاق دموکراتیک و سر پرنسیبین راست به کردار کربایا از باورم وین هر روشا ترکی دروجلات آناوین دیجی بگشتیجی حتی ده سیاست آناونتوی دیجی و گلکی باش بایا yani düşmanatı ya kurda tişteki bir Türkiye nadı kazanç kirin. Jboji yani Amerika yani dve derbarê de ez karim bêjim yani siyasetekî pir rast didim meşandin ji ber ku hêzên demokratîk di herêmê de îro Kurd ve temsîl dikin. Hêzên ku bikarin di dema pêş de krîza Sûrî çareser bikin û alternatîv pêş bixînin hêzên Kurdin bi rastî. Ji ber ku hêzê din ne di aliyê leşkerî de ne di aliyê siyasî de ne di aliyê proje de ne di aliyê nirxên demokratîk de tu ew ê wan nîn yani tu wisa hêzekî wan bi vî rengî nîne. Hêzekî pir belav û ji hêlê hemû kesî ve tê bikaranîn hêzên din. Lê belê yego umut yani ji bêjin bawerî çê dike di hem aliyê pratîkî di wek siyaseta rojane sistema ava dike hem jî di aliyê çareserkirina pirsgirêka de hêza Kurdin û hêzên demokratîk gelên yego niha di sistemaya xweseriyê de û sistema federasyonê cî digirin gelê Sûriyan, gelê Asûr, Arab, Türkmen û her wekî din. Ji bo jî yani dalê Tirkiyeyê ez dixwazim veya bêjim dijminatiya ya got heta niha Tirkî kir bi rastî yani însan nizanî çawa şirove bike çünkü ji wextê got şoreşa Rojava dest pê kiriye û heta niha Kurd bi tu awahî tehdît li ser Tirkiyê li ser sînorê Tirkî çê nekirin. Heta berova jî sînorê Tirkî ji Daeş parastin. Ji hêzên terorîst parastin. Naxwe belkî ana Tirkî jî bivaya ciyekî got wekî Sûrî lê bihatiye. Yani Kurda ticari dijminatiya ew nekiriye yani Türka nekiriye. Kurd heqê xwe dixwazin, mafê xwe dixwazin wekî gelekî vê herêmê gelekî kevnare xwedan dîrok dixwazin li ser vê axê bi awayekî azad û bi nirxên demokratîk bijîn. û ev ya tu zerarê nadi Tirkiye aslında. Başı biraz Trump gotu ku bahse Kurdên Tirkiye kir gotu ev hez dike pêvajî aştiye bibe nabênkar ku dest pê bike eger tiştekî wisa nabera ve Kurdên Sûriye û Tirkiye hewlek wisa hebe hûn hazirin gel hûn hazirin piştgirî bidin yan jî vekirin tiştekî wisa re ku rêveberiya Trump tiştekî wisa bike gavekî wiha bavêje. Yani pirsgirêka Kurd hem li Sûrî hem li Tirkî pirsgirêkek siyasî heta niha rêbazên leşkerî hatin karanî. Yani hemû dewletan jî ji bo Kurda qir bikin ji bo Kurda ji holê rakin hemû rêbazên nîye komkujiya jî pêk hatin qetiam çêbûn lê belê çareserî xwar nanî bi rastî. Ji bo we jî ancak ev pirsgirêk birêka diyalogekî demokratîk diyalogek aştiyane pêk anîn û servî esasî jî rolekî pir girîng dike bi ser hêzên navnetewî û bi rastî Amerîka pir cara jî me ji rayedarên Amerîkî jî wextê got firset çêbû me da xuya kirin Amerîka rolekî pir erênî dikare di vê derbarê bilîze rolekî garantor dikare di vê derbarê bilîze û ev ya ji bo Tirkî jî wê bandorekî pir erênî bike ji bo Kurdan wê bandorekî erênî bike û heta me re karî bêje gelek pirsgirêkên yên di herêmê de mifta wê çareserkirina pirsgirêka Kurd bi rastî. Yani eger
hep bir bawayekî diyalogekî demokratîk û aştiyana berî çareserkirin ez dibêjim wê krîza jî hîn hesanî bê çareserkirin rewşa Iraq jî wisa rewşa Îran jî wisa yanî mifta çawa dibêjin mifta dunyayê tedî rojhilata navî ne mifta rojhilata navî jî Kurdin bi rastî ji bo wê jî ez vim gavek wisa bê avêtin wê gavekî gelek erênî be wê ez bawer nakim yani tu hêzê Kurd li hemberî veya nêzîkatiyekî neyînî bidin nîşanda. Erê ber bi dawiyê hepêvîn ama ve pirsa min jî pirsa kedîn jî ev e niha hinek şîrovekar li Washington divê baberiye dane ku hebûna Trump ku berê hilbijartinê ji gelek pesna Kurda dabû yani aliyê leşkerî da dibe rê li ber peyvendiyên siyasî ji veke hûn mesela aliyê siyasî de dixwazin çi bikin yan jî bendevariye ve çi ne ku ev peywendiyên ku aliyê leşkerî de ji Kobanî dest pê kiriye heta niha awayekî pir pir bilindbûyî devam dike û piştî do jî biryarekê vekî pir pir giring e dibe peyvendiya de ji ber ku ev nasnameyekî siyasî aborî civakî wergire hûn dixwazin çi bikin û ji Washingtonê çi dixwazin Bele yani mijara ya esasî we jî dest danî ser heta niha di navberî me û hêzê koalîsyonê bi serokatiya Amerîka li hevhatinekî leşkerî heye lêbelê ev e hîn nequlpî li hevhatinekî siyasî yani heta niha tevlîbûna me Cinêfê çê nebûye Cenevre çê nebûye her wiha tevgo hêzekî sereke û siyasî mezin em di Sûrî de her tim veya ji nedîtî ve hatiye yani dîtin ji bo wê jî em dixwazin veya bêjin niha îro Bakurê Sûrî ciyekî herî zêde hem sistemekî xweser got hemû gelên herêmê tê de temsîla xwe dibînin heye hem jî me re karibêje ji bo tevayî gelên Sûrî bûyî ciyekî aramî ye yani herkes berê xwe dide vê derê ji bo wê projeya Federasyona Demokratîk ya Bakurê Sûrî em bi rastî wekî rêka çareseriyê dibînin û ev ya wekî stato yani statoya siyasî kare heqê Kurda jî heqê hemû gelên dinê jî biparêze yek mijara esasî ku em dibînin ev têkiliyana ne tenê asta leşkerî dibimînin ev ya bibe hevhatinekî siyasî û di aliyê siyasî de jî em heman demê de ev biryarên bi vî rengî bendewariyekî wisa heye ya dinê jî yani niha em wek herêmê me dibin êrişekê de ne em li hember Daeş şer dikin ji aliyekî de ama ji aliyekî dinê jî êrişê dewleta Türk tên kirin wekî ku hûn jî dişopînin ji bo wê jî yani alanê me ev yani firok mesela qedexekirina firoka lê bê çêkirin her wiha wekî mantiqakî ewleh bê destgirtin ji bo ku hem ev şerê ku li hemberî Daeş tê meşandin ev weya wê hesaniyekî mezin çê bike hem jî veya pêşiya gelek pirsgirêka vekê pirsgirêkê penaberiyê yê goçê dibin wê pêşiya veya jî bigire ji bo wê yek nuqtê esasî em dibêjin ev statoya ya siyasî ya got îro îrada siyasî ya got li Bakurê Sûrî derketî rolê ev ya naskirin gelek giring e û wekî hêzekî siyasî sereke destgirtin di van civînê got çê dibin her wiha em bêjin rewşa Sûrî bigiştî ya duyemîn û ya esasî jî em dibêjin pêwîst e alanê me jî wekî alanên ewlehî bên destgirtin û li hemberî firoka bi biryarekî navnetewî derkeve ev ji hêlê yekîtiya netawan dibe ev ji hêlê Amerîka dibin û em dibêjin rola Amerîka wê pir muhim bi ku tiştekî wisa têxe rojeva dewletên yekbûyî de bi rastî eger van têkiliyê me bibin têkiliyên siyasî çawa ku li hember Daeş pir serkeftinên mezin çêbûn ez bawerim wê veya ev têkiliyên siyasî jî bihêle ku ev pirsgirêkên Sûrî çareser bibin û ev aloziya heyî hêm bi rengekî rast bi rengekî aştiyane bên derbas kirin. Biraz Yusuf pirsa min dawî ji ev e piştê êrişên Tirkiye ku tê ji gavadîn bas kir li ser Qaraçoxê hêzên Amerîkî çûbûn em bêjin bajarê Rojava û çûbûn ser Sînor û gel jî awayekî germ pêşbazî li hêzên Amerîkî kiribû ew dîmenana li Washington jî li seranser cîhanê jî gelek dengên bilind vedan wêneyekî pozîtîv derxistin piştî biryara do ewarê jî nav gel de em bêjin reaksiyona çi rengê heye dema hûn digerin nav Koranada
Yani gele Kurt, o gele Asur, Suriyan, Arap kuta gavadini nav kırın. Evli Bakure Suriye. Ev bir şey avayı hestevan çine. Hanek dokhazım hep davi hep bir namada basa helbesta gel jimara parve biki. Yani gelê vê herêmê bêguman di demê derbasbûyî de rastî berxwedaniyekî mezin kir. Li hember Daeş berxwedaniyekî mezin kir. Li hemberê hêzên paşvar û gelek yani gelek hêzê ku hatin û çûn bi rastî berxwedaniyekî mezin kirin. û heta niha yani wekî em bêjin ev nêzîkatiyekî bi vî rengî nehatibû nîşandan. Ji bo jê aliyek wisa tê gotin biryarekî gelek dereng mayê lêbelê biryarekî erênî ye yani bi vî rengî dinirxînin û tiştê herî esasî ye got li ser disekînên jî dibêjin aliyê leşkerî tenê têrê nake ye pirsgirêkekî yani statoya me ji bo veya ji bo em bigihên garantiyê statoya siyasî gelek muhim e her wiha biryarekî navnetewî ku ev êrişên li ser herêmê bi dawî bikin pêwîst e lêbelê melev giştî karî ji bêguman ev biryaraya baweyekî erênî ji hêlê her kesî hat pêşwazî kirin. Baş biraz Fawza Yusuf em pir spasiyete dikin ji bo wan nirxindirên te. Ez ji bo gelek spas dikim. Sağ olun. Spas dem baş.